Hisên Omer, berpirsarê Dîska Rojavayê Kurdistan û Sûriyê jî li stodiyê mêvanê me dibe. Tu bi xêr hatî mamoste. Em bi hev re hin agahiyan bidin ji ber pêşniyar hene, nakokî hene di navbera Tirkiye Amerîka de. Navçeya Aramco dikeve navbera Tirkiye û Sûriyan jî Bakur û Rojavayê Kurdistanê em dikarin her duka bêjin ne we? Belê, Bakurê Sûriya, Rojhilatê Sûriya yan jî Rojavayê Kurdistanê beşek ji wê Bakur Rojhilatê Sûriya ye. Amerîka pêşniyarên xwe dane Tirkiyê. Pêşniyarên Emrîkiyan evan e. Bi vî awayî dibêje ya yekê xala yekê kûrahiya navçeya Aram 5 bo 14 kîlometran bê. Her wiha dirêjahiya navçeyê jî Emrîkî dixwazin 140 kîlometr bê. Emrîka û Tirkiyê bi hevbeşî navçeyê kontrol bikin. Di heman demê de pêgehên YPG'ê li navçeyê ji holê bêne rakirin û li ser sinor jî tenê alaya Tirkiyê û Emrîkiyan hebe, çekên giran jî 20 bo 30 kîlometran dûrî sinor bin, yanî li van deran bin, ne nêzîkî sinor bin. Ev navçeya wê kîjan ziyanê bigihîne Kurdan? Dildar, eger em li pêşniyara Amerîka herin û 5 kîlo mitrê ku tê behskirin, tevlî ku niha behsa hinek pêşniyariyên nû tê kirin, îro di wê encamê ve danûstandinê ku li Enqerê dibin gerek derkevin. Amerîka naxwaze sînor hemû di yek beş weke her 600 kîlometrê hevbeş e ku ji ber Çemê Feratê heta Deriyê Sêmalka sînorê navbera Bakur Rojava Başûrê Kurdistanê re naxwaze ew hemû bi yek cihê bibe devera aram. Hinek dever hene bi taybet behsa navbera Girê Spî û Girê Serêkaniyê tê kirin. Weke nimûneyekê belê navbera Serêkaniyê û Girê Spî beşek li wir dest pê bike paşê qûnax qûnax were behskirin. Di vê rewşê de dibe ku herêma Kobanê ji aliyekî ve û herêma Cezîrê ji aliyekî dî ve ji hevdû bêne qutkirin, pirek bikeve neqebêna wa de ku hêzê Tirkiya derbasî wê deverê bibin. Eger ev her 600 kîlometr were girtin, bi kûrahiya 5 kîlometra me wate nêzîka 3000 kîlometrê çargoşe dikevine bin destê wa hêzê ku Tirkiya û Amerîka eger ev pêşniyar cîbicî bibe. Bajarê sereke ê Rojavayê Kurdistanê hemû dikevine ber de. Eger em ji Qamişlo dest pê kin, Qamişlo û Dirbêsiyê û Serêkaniyê û Girê Spî û Kobanê ev kîlometr sifr in. Yanî sînor bi sînor ve ye, mal bi mala ve ne. Çend ji ber dikeve ber. Belê, ew bes têl di nav bajarê viyalî û wiyalî de ye. Bajarê dî jî weke Dêrikê û Tirbespiyê em weke nimûne bibin, Dêrik nêzîka heft kîlometran navenda şar lê gerekê Taxê Dêrikê bi aliyê sînor de çûne yanî digihê heta nav hinek taxê Dêrikê. Wiha jî bo Tirbespiyê ku nêzîka 6 kîlometre 7 kîlometre ew jî weke xeta rast jê dûr e. Til Temir dimênê ku nêzîka 3 kîlometre dûr e ji sînor ji xwe Amûdê jî nêzîka 2 kîlometre 3 kîlometre ji sînor navend dûr e lê taxê wê na heme heme nêzîkî sînor bûne. Ew jî tum dûrahiya wiha nîne. Eger pêşniyara Tirkiye bê ji xwe rewş cuda ye di vê haletê de. Baş e. Em pêşniyazên Tirkiyê jî temaşe bikin. Pêşniyazên Tirkiyê ji xwe bi pênc û çardehan razî niye. Tirk dibêjin gereke sîh kîlometr be ev kûrahiya navçeyê. Di heman demê de dibêje ew bi xwe tenê wê navçeyê kontrol bikin û tenê alayên Tirkiyê hebin li wê navçeyê. Her wiha Niyazek yan jî niyeteke Tirkan heye ku sê milyon û 600 hezar koçberên Sûriyê ku li welatê wan dijîn bînin li wê navçeya aram bi cî bikin. Eva helwîstekî nû ye, bêguman sih kîlometr hema hema tiştek namîne navê Rojavayê Kurdistanê bi vî awayî. Lê helwîsta Rêveberiya Xweser jî heye. Lê em beriya behsa helwîsta Rêveberiya Xweser bikin. Bi wî awayî ku Tirkiye dixwaze pêşniyara Tirkiyeyê. Dildar, pêşniyara Tirkiyeyê ne navçeya aram e. Yanî eger em dihnê xwe bidine daxuyaniyê Tirkiyeyê û çapemeniya Tirkiyeyê û berpirsê Tirkiyeyê de daxivin, pêşniyarê Tirkiyê ti pêwendiya we bi navçeyeke aram re nîne. Tirkiye dixwaze zinareke parastinê, zinareke ewlehiyê û erebkirina deverê. Sînorek, dîwarek di neqebêna sînorê Tirkiye û beşê mayî ji Sûriya de werê çêkirin. Di wir de timametî hêzê Tirkiye tê de bin, heta wa grûpê çekdar ê ku bi ser ve ne ê opozisyona Sûriyê ku niha li Efrînê ne beşek ji wan a bêne wê cihê û xelkê ku li nav Tirkiya ne, koçberê li nav Tirkiya ne bênê vê herêma hanê. Hem ji aliyekî ve dest deynê ser dahat û serwet û samanê herêma. Rojhilatê Feratê, hem pirsgirêka penabera çareser bike, hem pêgehê xwe di danûstandinê çarenivîsa Sûriya ê talî de bihêz bike, hem jî pirsgirêk an jî pirsa Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi temametî tesfiye bike, ji nav bibe û ti hêza Kurdî nemêne. Ji ber em tev dizanin eker hêzê Kurdî ji 30 kîlometrî sînor dûr kevin, deverê dî deverê Erebî ne, zorbeyê wan a, piraniya wan a Erebî ne. Ew bi xwe qebûl nakin ku desthilateke Kurd yan hêzeke Kurdî li wan deverê wa hebe. Taybet ku Kurd di deverê xwe de bêdesthilat bûn û hatine derxistin, tu rola wan a di deverê Erebî de jî namêne. Yanî Projeya Tirkiya projeya nehiştina YPG ye, nehiştina HSD ye, nehiştina Rêveberiya Xweser e. Bi rastî wiha ye. Vêce li ser çi dimênê li ser mesela danûstandê Emerîka. Ka Emerîka wê vê yekê qebûl bike lê na. Tirkiya bi vî şêweyî dibêje Emerîka ew sê salê şerê te kirî û ew xisareta te dayî û ew cefa te kişandî û ew ji navbirina DAIŞ'ê hemûyî ji me re bihêle, cih bihêle û here û vê deverê radestî me bike. Pirsek li vê Îhtîmala qebûl bike. Pirsek li vê derê tê. Çima wê Amerîka vê qebûl bike? Eger Amerîka vê herêmê hemû ji destê xwe berdê û bê beramber bidê Tirkiya, kertê wê di çareseriya krîza Sûriyê de namênin. Amerîka lawaz dibe rola wê di çareserkirina krîza Sûriya de. Nema karê tu fişarê bibe ne ser hikûmeta Sûriyê, ne ser Rûsya, ne ser Îranê û ne ser ti aliyê dî peywendîdar bi pirsgirêka Sûriya. Helwesta Amerîka li hember Îranê ku niha aloziyeke tund heye zeîf dibe ji ber eger Amerîka ji vê deverê derkeve dibe ku Tirkiye tenê ne xwedî destpêşxerî be dibe ku ev rê li pêşiya Îranê jî veke ku ji aliyê Feratê ve hêzê wana bi piştevaniya Rûsya û hikûmeta Sûriya ber û bi pêş de werin tu kes ti rêgir nabe. Behskirina koçberan mamosta yanî behskirina înana koçberan ji bo wê navçeyê ev kertek nîne li hemberî Ewropa ku bêje Em ê wê belê ji we vekin vî alî de jî navçeyên kurdî terîb dikin. Belê ew yek ji kertê ku kerta penabera yek ji kertê ku tim Tirkiya di dan û standinê xwe bi Ewropa re bi kar aniye li dijî wan e. Û gelek cara jî ji Ewropa re gotiye eker hûn daxwazê min î siyasî cîbicî newên ez ê rê li pêşiya va koçbera kim weke behrekê ku bi nav welatê wek hevin û di nav wa de kesê terorîst hene, kesê girêdayî Qaîde hene, DAIŞ'ê hene û her wekî dî. Ev yek ji kertê ku Tirkiye di vê mijarê de jî dixwaze bi kar bêne. Lê pirseke dî heye. Eger hat û Tirkiye êrîşî vê deverê kir û şer çêbû dibe ne tenê ew 3,600,000 koçberê niha li nav Tirkiye hene. Dibe ku nêzîka milyonek, milyonek û hinek kes ji Rojhilatê Feratê bi taybet ji Rojavayê Kurdistanê jî penaber bibin. Yanî koçber cak. Yanî senaryoya Efrînê dubare. Belê pirsgirêka koçbera îtir zehmettir dibe. Ev jî dibe bar li ser Amerîka û bar li ser Ewropa bi taybet jî ku hejmareke mezin ji çekdarê DAIŞ di zindana de hene. 70,000 malbat û kes û karê DAIŞê li kampa Holê hene. Ev hemû dibine dosyeyê emnehî. Di helwîsta Rêveberiya Xweser de heye. Bo nimûne Aldar Xelîl ku berpirsiyarê Ofîsa Dîplomasiya Tevdemê ye dibêje, Şerê Tirkiyê bandoriyê li girtiyên DAIŞê dike. Weke ku Meselen belkî hinek wek tehdîd bibêjin. Dibêjin 8000 çekdarên Sûrî û Iraqî hene di girtîgehan de yan jî di kampa Holê de 2000 çekdarên biyanî hene û dike 10000 çekdar. Ev daxuyaniya ku Aldar Xelîl dibêje wî li gel General Mackenzie li ser 5 kîlometran li hev kirine. Çima 5 kîlometran jî li hev kirine bo nimûne? Çima yanî ev ev tehdî eva wek tehdîdê te xwendin ku 6000 HSD'yî hene, 10000 çekdarên DAIŞ'ê hene? Bêy bêy ku em herin Berêz Eldar Xelîl ev ji bo çi gotiye gefe lê ne gefe. Lê rastiyeke hebûna 10,000 çekdar di zindana de li deverekê eger ne li Rojhilatê Ferat bê li hîç li kîjan welatî bê eger şerek û fewdayek çêbibe û rewş ji kontrolê derkeve bêgoman ew çekdar ne tenê ew çekdarê girtî dibine metirsî yan jî ew kesê li kampa Holê dibine metirsî. Heta şaneyê DAIŞ'ê ê veşartî jî dibine metirsî. Heta ew grûpê DAIŞ'ê ê ku li beyabana Sûriyê ne û dewrûberê deverê ku bi timametî nehatine kontrolkirin yan jî ne dibin kontrola deqe bi deqe de ne ew jî dibine metirsî. Ev metirsî metirsiyeke ceddî ye. Lê bi timametî mesela devera aram dildar ne meseleke hesan ye. Niha eger em behsa 5 kîlometra bikin yan zêdetir yan kêmtir bikin. Mesele ne bi vê rûberê tenê ve bi vê kûrahiyê ve girêda ye. Rêveberiyek li vir heye. Nêzîka milyonek kes li ser vî sînorî di nav çend bajarê sereke de hene. Kî wê va bi rêve bibe? Çarenivîsa rêveberiya van wê çi be? Kî ewlehiya navxwe ya van bajara wê biparêzê? Divê ev hemû tertîbat jê re werne kirin, hemû rêkeftin li ser were kirin. Pirseke din jî belkî cem xelkê çêbibe. Ji 2011 krîzên Sûriyê dest pê kiriye. Niha 2019 çima piştî heşt salan nûka navçeyeke aram bête çêkirin û Tirkiye vê tehdîdê bike? Çi kir ku ev mesele bigehe vê heddê? Di baweriya min de ev ji encamê qonaxa pişt DAIŞ'ê ne. Heta şerê DAIŞ'ê bû, Kurd û hevpeymanê xwe bûne serê rimê di şerê DAIŞ'ê de. Welatê dî ê herêmî bi taybetî tu hewl û tu arîkarî ji bo jinavbirina DAIŞ'ê nebir. Her tenê Kurda û kesê bi wan re hevpeyman bûn ji hêzê xwecihî, wan DAIŞ bi piştevaniya hêzê navdewletî û hevpeymaniya navdewletî bir. Niha dever aram bû, ew metirsiya hanê nebû. Bazar li ser vêce kî pişka xwe bibe, her yekî kaxetê xwe bi kar tênê. Mixabin piştî ji navbirina DAIŞ'ê weke diyar dibe ku kaxeta Tirkiya berz dibe, bilindtir dibe ji ya aliyê Hesedê û Rêveberiya Xweser ji ber ku hevpeymaneke stratejî ye ya Amerîka temenê hevpeymaniya wan a nêzîkî şeş salî ye, bi hev re di NATOyê de ne, planê stratejî li ser asta alemê bi hev dû re hene, gelek dosyayê ji mesela Kurdî û mesela Rojhilatê Feratê meztir hene. Lê tevl û wiha jî Dildar dixwazim tiştekî dî jî bêjim, hestek li Amerîka bi şêweyekî giştî heye ku rast e Tirkiya dewleteke hevpeyman e lê bi vê serkirdayetiya niha bi serokatiya Erdogan siyaseta wî û arasteyên sereke ê siyaseta wî di herêmê de ne li gor dilê Amerîka ye, ev jî dibe ku bibe fakterek ku Amerîka heta talî hemû kerta nede Tirkiyeyê. Kes nikare bêje Tirkiye wê operasyonê bike yan ne ji ber ku kirina operasyonek bi navê Çiqlê Zeytûnê li sala 2018 li bîstê Çileyê hetanî 24 ê Adarê dest pê kir tê de 282 bajarok û gund kontrol kirin li aliyê Efrînê û navçeyên din. Ew navçeyên ku Tirkiye kontrol kirine kûrahiya wê sîh kîlometr in. Di wê deyê de dirêjahî 90 kîlometr, kûrahî nêzî 40 kîlometran bi vî awayî yek dibêje ku gelek e. Eva ev operasyona duyemîn e bi navê Mertalê Firatê ku dirêjahiya wê 90 kîlometr in, 40 Kîlometr jî kûrahiya wê. Devera Cerablus û Babê û heta Ezazê. Belê, eva li 24 Tebaxê heta 2016 û her wiha li 29 Adarê 2017 heta hingî dewam kir. Yanî îhtîmala dubarebûna sînaryoyê heye di di astê nêvdewletî de, bêdengiya ku çêbû li hemberî Efrînê û Şehbayê û navçeyên din li wî alî jî çêbe. Dildar, rewşa Efrînê û rewşa Rojhilatê Feratê bêgoman ne weke hev e. Yanî eger li ser asta siyasî û stratejîk tu bixwênê, herêma Efrînê di nav de herêmê ku ji her du aliya ve hêzê Tirkiya û alîgirê wê ji opozisyona Sûriyê hebûn. Weke dîwarekî bû di navbera wê rûbera ku Tirkiya kontrol dikire li bakurê Sûriyayek. Ya di dua Rûsya li herêma Efrînê Ew dosyeyê Efrînê û dewrûberê wê û devera Şehba wan e, heta niha jî devera Şehba her di destê Rûsya de ye. Rûsya hevpeymaniyetiya wê na li ser dabeşkirin û pevguhertina ciha û pêgeha li gel Tirkiye hebû. Em tev dizanin Cerablus û wana li hember Helebê çûn devera Babê wana û heta nêzîkî sînorê Minbicê wana. Mesela Efrînê li hember Ğûta Rojhilat û dewrûberê Şamê çêbû. Pevguhertina Pêgeha di navbera Rûsya û Tirkiya de hebû û lihevkirinek di vê çarçoveyê de hebû. Rojhilatê Feratê di dabeşkirina nifûz û pêgehê de di navbera Rûsya û Amerîka de ye. Rûsya li rojavayê Feratê û Amerîka rojhilatê Feratê. Ev dabeşkirin li ser asta navdewletî ye, ne li ser asta herêmî li gel Tirkiya ye. Lê pêgehê Tirkiya û pêwendiyê wên bi Amerîka re dihêlê ku Amerîka hewel bide ku Tirkiye razî bike. Ji aliyekî ve ne ev destkeft ji destê wê bi timametî herin û Rojhilata Feratê têk neçe rewş û li rastî fewzayeke mezin nebe û nebe metirsiyeke mezin û ji aliyekî ve ew metirsiyê ku Tirkiye bi nav dike ku girêdayî ewlehiya û esayîşa wê ya neteweyî ne bi hinekî wê na dilsar bike, hinekî wê dilniya bike, wê piştrast bike ku wê metirsî nebe. Li vê derê ji aliyê siyasî ê Rojavayê Kurdistanê jî tê xwestin bi taybet ji Rêveberiya Xweser jî Got bêhtir xîtabeke siyasî, bêhtir diplomasî Bo yekgirtinê bê li ser asta navdewletî berî yekgirtinê, li ser asta danûstandin bi vî melefî re bêhtir diplomasî bê, ne mesela gef û û gurkirinê bê, bêhtir. Tirkiya îhrac bike, bêhtir alîkar bê bi hevpeymanê xwe re ku helwesta wê li hember Tirkiya bihêz bê. Li vê derê hinekî nermayî pêwîst e. Di nav asta navxwe de jî divê hemû aliyê Kurdî herî zû karibin nakokiyê xwe tecawuz bikin, karibin weke pêkhateyê deverê ê siyasî û ê civakî destpêşxezeyekî pêş bixin ku ev rêveberî ne rêveberiya hizbekê û aliyekî tenê ya HSD'ê yan ya PYD'ê yan aliyekî dî ye, xwediyê cih karibin û pêvajoyeke siyasî, proseseke siyasî dest pê bikin ku hem hevpeymanê navdewletî dilniya bikin û piştrast bikin û bihêz bikin hem jî Tirkiya îhrac bikin. Gelek spas Birêz Husên Omer, Berpirsiyarê Dîska Rojava û Sûriyê, Tora Medyayê ya Rûdawê. Xêr hatî. Serçawa.